Serdariyê ma xirabê rasa cara bi min hêray. Rezê me evê li dangê mala, baxê me evê li dangê mala. Gulfêroşa dibêje min ka ya çawa ye ew gul e. Min tu divê eway delalê nazikê xweş hevalê min tu divê bextê min bextekê reş e lawa min xayîn tê felek. Çi çem e çem ez qurbana çem gêza xakê. Aleylo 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 Çi gulal gundê me ye yek wey derê tune ye Ji bo te ez dûr hatim dilê min te daye. Hevalê têja guhdarvanên berkeftî, car dibû wehîmiya silav û rêz. Ez birayê we Çiyacan Gündüz. Îro jî em ser malpera xwe Hakkari Tanıtım noqte com re bajarê xwe de ne nas kirin. Hevalê têja guhdarvanên berkeftî, îro jî em li bajarê Culemêrgê qeza Gêverê ne. Gelek mêvanê, gelek hunermendekê can û ciwan, gelek hunermendekê hêja. Xwişka min Hozan Menîce, îro em li mêvanê tu me li mala û da. Di ser de ser mala xwe Çiyacan Gündüz, Hakkari Tanıtımê ez gelek spasdar im ji bo jî em kirine mêvan û ev seyrangeha xweş û ev bernama xweş me li mala we de kir. Ez gelek spasdar im ji bo vê çendê ji bo em hez dikin texmînî şeş heft stranek û gotûbêjekî xweş û nasbûna Hozan Menîce ji bo hev bikin. Ji ber ku ev e bernameyekî berî vê çendê me gotûbêjek kiribû. Armanca me ya herî mezin ew e ku em binasin Hozan Menîce kî ye. Ji ber ku hevalê te jî hin dizanin hozantî, hunermendî tenê ne ew e ku ew li ser sahnê û hindek nav strana tê tu çî. Hozantî ew e ku em hez kin me'nekê bi jiyana we derêxin û em hez kin hop jiyana we da naveka malê ya xweser jî binasin ku Hozan Menîce kî ye, jiyana wî ku diborît, zewaca wî, zaroka wî, Rojna û dayika wî ya Quzeyca li vêrê ye. Ez gelek sipasdar im ji bo wî jî. Em hez dikin bi dest bernama xwe bikin ji ber ku Hozan Menîce dene naskirin. Belê em dixwazin ew çanda we kulturekê gelek xweş e heye. Em hez dikin masumiyet xwe bi dest xwe bihêjin. Dayika te li vêrê ye. Ez gelek sipasdar im ji bo ame jî. Wey rehma Ez gelek memnûn im ji wî natiye mala kiçika min. Ez jî gazikî ya lala hewe û dest ji lala herîn me xwe heke min ê çi karî min tindê de nîne. Estağfurullah, estağfurullah em Xwedawendê te ne. Ya me dêz bin înşallah. Xwedê her însanekî hû bînte dinyayê şolake hû pê çê bibîtin. Her kesê ji bo mirovê xwe re bite ser xwe jiyaneke hû biketin bo jiyana xwe. Belê belê belê. Gelek xêr hatin te seyê min hatin te Wey zor spas. Ez jî gelek gelek spas. Ez jî gelek spasdar im. Te em neşikandin. Tu hatiye vê bernameyê, tu boya mêvanê me. Estağfurullah, Xuda me rehma wê we bê te. Gelek spas ser çiva ser serê min. Ez hez dikim guhdariya te bikim belê vê gavê ne. Ez mêvanê te xwe jî bêjim. Paşê tu dê bêjî bo min ka Hozan Menîce kî ye. Dayika û tu dê bo min bêjî. Ji ber ku hevala bo me gelek digot Hozan Menîce rast e. Dengê wî gelek xweş e, dengê gelek xweş e. Belê Ku hewe ji bab û bapîrê xwe girtin û divêt Hozan Menîce jî dayikê ji dengê wê hatibî û dayika wê dengê te ez a bawerim gelekê xweş e. Gelekê ev qise bo me yê tatîn bawer bike milet hewe yê gotî bo me û ez hez dikim tu me neşkênî. Min jî ez ku ez hêjta hindî wê min digotin min hebû min dest Xwedê baweriya te ji Xwedê wê Pişka min ê Menîce ji bo pêşerojê jî bo hindî te jî Umrekê dirêj be te me hemî ye dengê te hemû gava xweş ye bawer bike ji ber ku însanîtiya tiya hewe bît eşîre û remar ya bît gelek însanîtiyeke cuda ye ez gelek spas dirim ji bo vê çendê jana bo te ser çava ser serê min eyvallah û mêvana min ye bi qedr û qîmet û hevalê min ye hêja xwişka min Hozan Menîce xwişkê ser tu çawa yî gelo? Spas ser çava birayê min. Zor spas ser çava ser serê min. Destpêkê ez bi xêr hatina we dikim. Taybetî serkeftinekê herê mezin ji bona Hakkari tanıtım dixwazim. Bi rastî çawa dibêjim ez ev rike gelek zêde pê keyfxweş bûm. Ji ber ku ne ku em hevalê têk yan jî hûn Hakkari tanıtım ji ber ku û birayê min û xwişkê min hat li mala min bûye mêvan. Min jî diviya ez pêşwaziyekê ji bona we bikim ku hûn hatin mala min bûne mêvan em gel hewa îşela demekî xweş û Zelal dê bête borandin. Ez dubare xêrhatina we dikim. Ser çavê min hatin her wesa ez xêrhatina birayê xwe jî ez jî temborvanekê gelekê nav û deng e birayê min Elî Şedal. Ew jî her kurxalê min, ew jî xelkê Geverê, çend salan ev çand û hunera Kurdî daye, ev jî govend û bernaman tevlî dibe. Dubare ez bi xêr hatina we dikim ser çavê min. Ji ber ku hevalê min yê Elî ser de ji ber ew ji mîhvana te ye, em li mala te de ne. Hûn heme bi xêr hatin, hûn heme ser serê min hatine bo vê bernameyê. Ez hez dikim ji ber ku ev ê vê hatine vê bernameyê, navê Hozan Menîce dît hûn hatine vê bernameyê. Û em hez dikin bo dengê te yê hatin, tu xwe jî dizanî. Em axiftinê gelek nekin em nera. Cara yekemîn tu bo me stranekê bibêjî em pêşwaz bikin. Ser çavê min kak Çiya. Bes ez hez dikim berî her tiştekî tiştekî bêjim ku ez hemû caran li bernaman de weşanan de jî ez dibêjim silav û rêzêt min ê herê herê taybet ji bona hemû gelê min yê min temaşevan diyet ku ji ber ku hunermendê bi serê xwe nabit hunermend ji ber ku pêşwaziya min gelek û gelekî zêde mezin e ji ber wê çendê ez rêz û silav xwe ji bona hemû temaşevanê xwe pêşkêş dikim taybet e ew hevalê heşmin dikin heşmin nekin jî rêz û silav min ji bo wan û malbata wan. Yekemîn strana min jî diyariye ji bona hewa taybet û ji bo xêrhatina wan. Zor spas ez serê min. Bice way lê minê way lê minê way lê minê mala minê. Hesenê me comerdê Wey lê min ê mala min ê Hesenê me comerdê Ax way li min ê mala min ê. Evrek hato etarike Biriz veşet erdronike Hesenê min ê carike Ax way li min ê mala min ê Hesenê min ê carike Wey li min ê mala min ê Wey li min ê wey li min ê Wey li min ê mala min ê Hesenê min çû mirinê Ax wey li min ê mala min ê Hesenê min çû mirinê Ax wey li min ê Mala min ê. Wey her bijî her bijî her bijî. Deng bide te sax bit înşallah. Spas kak çiya. Ji ber ku ev strana yekemî te bi me got ez gelek spas dikim ji bo te jî. Ez zanim dê sohbet gelek gelek ser jiyana te biborî. Belê ez hez dikim serê de gelek pişima pêşerojê ji bo biçûkahiya te. Bo biçûkahiya te ez we bawer im dê gelek mirovekî xweş û ciwan li dev min e ew dê biçûkahiya te bo min bêjît. Ana dê biçûkahiya Hozan Menîce bo me bêjît. Ana pisyara min ya herî mezin ew e ku ez bizanim Hozan Menîce kî ye, çawa jiyana wî dest pê kir û ev dengê xweş û zelal ji kî rê tê. Gelek sixê hate ser te ya ana xwe hate ser çavê min. Hozan Menîce hêjta biçûk bi biçûkatiya xwe de fama bi hindî kiçika xwe lê hat. Devê ne çûseyek he bi xwe muqames dikin. Malbata wê jî bapîrê wê birayê bapîrê hedî hema malbata wê heme stranbêj bîn. Belê belê. Hingî jî ez stran gotine çi nebû. Belê. Rêya dawetana li sê şev û sê rojan dawet bû bi xwe rê vedigotin û eve çi nebû. Pişta min mezin bû fama bû bi xwe digotin gel min hata nav qazit gotin çû ser pişta hêstirê digotin em hona no digotin êdî mezin bû fama no em hona geverê. Belê. Em eve 27 sal hatiye geverê. Gotan menîca piçek xwe malkeve bû daweta mehelê de çêbû. Çi daweta ailê çêbû xwe li nav da. Jiyana xwe li nav da. Gelek em zir bû. Gelek em zir bû. Çû nav da. La rojekê min hokî re hat bavê hat gote min xizey cala Hozan Menîca gencek hate vê gote dê Hozan Menîca hinê ne diyar me min xwe aciz kir. Goca çanê biçûkin ma hêştay ber me ka çanê dî Çend salî bû wê rojê? Xwedê ez vê me te wanê hema 11 11 salî ew hevala xwe domama xwe. Lewra wîn Zekî birayê wan bû. Hatin êdî min ji got çawa ne dî gel genceke hinê min jî nedanî ku ew jî kureke bo min ewladek e. Hindî ez ez saxim dinyayê gel bî gel nebî te ewladê min e. Rabûn gel çûn. Kirasê me ket ki bo her dikan çê bû. Ciya, fîstanek kerd ki bo me her dikan metrek ji ber. Botmama te meryem bû ba. Belê. Gel te bû. Botmama me ya helal bû. Ez jî zewaca xwe bêjim bo her dikan çê bû. Êdî rabûn çend salekan gel çûn. La maşallah bû salek, bû du sal, bû sê sal la hemen hemen 20 salan gel çûn. 26 sal e ba. Belê. La jiyana ya bû êdî hate şiyan. Xelkê xwe nivişte qede şükür xalatê xwe ke. Qede ya Xwedê xedama û bidvanê dêwe bikêdî. Qede şükür xalatê xwe ke du salan sêyan şûke ciheke dê dest xwe de jiyana xwe. Min jî got jiyanek hebî tu rengî ku malê xelkê çênabîtin dê xelk bi min xirab bêjîtin. Got ana kiçika min dana mala xwe. Min jî gotê çawa ne ez kiçika te dan mala xwe. Hindî zekî bî sazek bî. Ti dê çiye ser deh sazan. Her rojê sazek e. Hevjînê te dê gel te bî kiçika te jî dê ser çunku ez însaneke em e ez gelek şermêj ku mirovê xwe dike. Min got çawa ne sibehê xerbij da wala dayikayê ve keçayê re çû, keçayê an hay bû an dîn bû an zekê girt ne sax bû. Min got ez keça min ez bi endê re naçim wî bazin dê bixwe Keça te dê ser çûkî hevjînê te bî tu jî dixwe stranan bêje dê gel hevjînê xwe çi. Heta rabû êdî jiyar e ê ku ku gel zekî jî ye ku ji dû ve bû jî ku belkî ez êdî vî işê nekim nesîbe neqetan. Jiyara wê ser hindê dêmekî çêtê bi dest avê te jiyana xwe karekî baş e jî û ez hem memnûn im ji her jî xêr hatin ser çavê min zekî jî ewladê min e û gelek xêr hatin ser serê dayika xwe xêr ji sima me serketin bo her hemiyan ser çavê dayika xwe hatin cîlemê gihta vêrê kurê min ser çavê min gelek sax e xêr hatin û ez hez dikim tu bi navê xwe jî devê xwe bi bo me jiyana xwe bibêjî xweser û hozan Menîce ez hez dikim binasim rojna. Tu çi dixwazî? Tamam, edî bo kiça min înin. Dê baş e. Di pişta te me yê botêne bila rojnem. Hevalê te jî ez hez kem nasbûna wî jî biha bikim. Zaroka xwişka min ye Menîce. Kiça Rojnam, navê wî Rojnam e. Û cara yekem de min tenê navê wî gotibû. Gelek kiçikekê şirîn, gelek kiçikekê can û ciwan e. Û kiça eşîra ye, axiftina wî jî gelek bi min re çî. Dîmayê ve destranekî jî bo me her bêjît. Belkî çata dengê û xweş e. Rojnam jî kak çiya rojnam jî çi erdê çi tê ev betaniye li gel daye. Yanî heta me jî biş ber vê betaniyê. Ne zanî bo çi? Tu ku beyî kiça xwe naçiya çi mila be. Tu neşê çi biçi ew jî beyî vê çend Ev îşa biçûk e. Xwişka me înca hate ber te. Ez ê ser tu çava bijim bes eniza me ve çi dixwazî xwe te bo min. Rojnam rojnam tu çi xwazî te bo min jim. Çi xwazî? Şeklemekê bo. Şeklemekê. Şeklemekê bo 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 xwişka min. Kanê bo rojnamê şeklemekî bîne. Ne yekê deh li ba min heko ala gotî. Dê baş e. Ê kerem ke kak Elî. Ez bextê te me gul firoş te bide min goleke bin xoş. Ez bextê te me gul firoş te bide min goleke bin xoş. Ez ê bo yarka xwe bim berî min ava bibî diroj. Ez ê bo yarka xwe bim berî min ava bibî diroj. Herê çiya. Bextê te me li min negî. Bextê te me min negire Min tu jî li gel xwe dîn kire Ka bêje ka kul ya can e Da yar ka min me bizevire Ka bêje min gul ya can e Da yar ka min me bizevire Ez bextê te me gul firoş Te bide min guleka bin xweş Ez bextê te me gul firoş Te bide min guleka bin xweş Ez ê wê bo yarka xwe bim Berî min ava bibît roj Ez ê wê bo yarka xwe bim Berî min ava bibît roj. Her bijî her bijî her bijî. Deng li te sax bit înşallah. Ji ber ku ez gelek keyfxweş bûm ev strana her roj te bo me gotin û em gelek pê keyfxweş bûn. Ji ber niha dayika te bo me got ka Hozan Mencet kî ye û ew Dîtinê xwe ve gotin bi me bi rastî. Ez hez ke tu nav va ve jiyanê de bûy. Çawa te serê te te bi şexsî te zanî ka çû çawa borî zewaca te bî te nav bendekî da bi şol te du sala deware texmînî nekir û piştî wê jî te berdewam kir. Eve ku çêbûn pirsiyara te bikem. Bi rastî wextê dayika min jî înan da zaman min nêzîkî 21 salan li gel hevalê Zekî û hevala Miryem me ev îşê xwe berdewam kir. Heta sala 2015 de me ev şolê xwe li Bêgrad kir. Piştî 2015 de me zewaca xwe pêk anî. Me her dukan dawetê xwe kir heç me çûne erdekî. Rast e min gelek cara jî ez tînim ez zeman ku min rast min got ez belkî bi karê xwe êdî nekem. Min zên dayê çiya wextê jinê taybetî ez hemû cara dibêjim wextê jinek karê hunerê bike Yanî ez li ser fikra xwe ez hez dikim axivim. Yanî min şexsê xwe min nikarî ez hunerê berdam. Bi rastî jî yanî çi ji rastiyê xweştir nîne. Nêzîkî sê salan zarokekê min çû rehma Xwedê. Ji ber wê çendê nêzîkî sê salan min ez gelek dûr ve yê hunera xwe mam. Piştî hingê rojdan piçekî hindik mezin bû. Wextê dayika min jî înan zeman min careke ev pisyare ji dayika xwe kir. Min got ez ê çima ser îşê xwe de dê zêde kiçan. Min got te dê çi çawa nê çi tenê. Ma te nehêlaye. Min jî gotê dayê ji ber ku gelê me gelek heş dengê me tê gelek can li ser Instagramê, YouTube hesabê me jî her wisa mesaj hatine nivîsandin. Ji ber ku çiya hinde tiştê te hûn nikarin hemû tişt dibêjî. Yanî jinekî hunermend tu bi xwe jî zane li li nava gelê me de taybetî di nav kurdê me de gelek fikrê cuday cuday li serê wan de hene ji ber ku dibêjin bila jin vi tiştî neken jin vi tiştî neken ji ber hemû tu jî hemû jin jî nikare Hunerê bibe te serê. Bes hemû caran piçûkatî xwe heta vê gavê ev tiştek dilê min de bû, her dilê min de mezin bû, mezin bû, mezin bû. Wextê min got jî, min gote dayika xwe zinde zaroka min got ez nikarim zinde min zaroka te. Ji ber ku ji ber çi? Ji ber ku ber gelê me rastî xweştir e. Paşê ez û hevjînê xwe vêk re axiftin. Min got eger ez vê karê xwe bikim tu dikarî bibîye menajerê min. Tu dikarî hemû cîhan li gel min bê. Xirabiyê û nexirabiyê tu dikarî hemû cîhan li gel min bê. Ew jî ez gelek spasî hevjînê xwe dikim bi rastî em ne wekî hevjînan in em wekî birader û hevalêt êkî in jî yanî li nava malê de jî hevjînê min gelek însanekî muhterem e gelekî baş e ji ber ku her wesa jina jina hunermend bî taybet jina kurd bîtin wextê min got jî der û dorê gelek pîs gelek jî baş hene. Yanî ji ber hindê jî hevjînê min ji bona der dorê min jî gelek însanekî muhterem e spasiya wî jî dikim. Çiya nêzîkî sê zivistane min carekî di dest da hunera xwe. Ez bi hunera xwe jî serbilind im ji ber ku yanî ez karê xwe ji dil û êqîn jî dikim. Belê ez ji ber hindê yanî gelek û gelek pê keyfxweş im. Ji ber ku hunera min jî malbatekî gelek mezin hatiye. Min jî ji bapîrê xwe û mamê xwe girtine ji ber ku ez gelek serbilind im hunera xwe. Ji ber ku tu te xwe ji beyne hev got, ev hunera te, ev dengê te yê zelal ji erdekî qahîmê te hatine, bi zimanê te yê saxlam e, ji ber ku eşîra Oremarê hevalê te yê jem, birayê min Elî jî, xwişka min Menîce jî û dayika min jî ji eşîra Oremarê ye li qeza Geverê. Ji ber ku gelek eşîreke mezin, gelek eşîreke bi qedr û qîmet e û dengê te xweş nav de. de hebin û êk ji wan ji xwişka min ya Menîce ji min ne ji min gotî cihekî saxlam e Tatiana dayika û tu bî babê wî bî û malbat hemî bî şexsiyetê gelek saxlam e û em hemî gelek pê kêfxweş in. Rehmet dayê babê te nas xulam lê te ser çava û ez hez dikem bo me stranekî dijî bêjî piştî strana te ez ê ser te bêm an tu wan sohbetê bikî ji ber ku sohbeta te gelek ji te xweşiya min. Xwişka min ya Menîce gelek erda em bi serêk ve til bin û em sohbetê xweş berhayî bikin belê dayika min ne. Ev rast e bes gelek caran dilê min têle. A dê xêr bî. Te got Menîce çi xwarin çênekiriye. Yanî ez gelek ber xwe keftim te got. Te çi xwarin çênekiriye? Te got ya te xweş çênekiriye ev e çi çorba te çêkiriye ev e çi tişta te çêkiriye. Min cara berê niha jî min carekê gotibû mamosteyê xwe heger tu mala min bûye mêvan çiya neyne heval min navê çiye çiya nîne min navekê dî dana ser ez nabêjim. Ez Hevalê te ja ne nabêje bêje. Ez ê bêjim navê çi ye tu zanî çi ye min ê kiye raştenî. Ji ber ku dilê min têlê min navê dawandiye raştenî. Êdî ez hez dikim temaşevanê di wê jî taybetî li binê nivîsim raştenî ji ber ku ew laqaba xwe dizane. Mana raştenî çi ye? Raştenî yanî gelek zêde li hejî kirin. A dê a tu vê gavê zanî. Ez bizanim ez gelek kêfxweş im. Vê jî bizane birayê min ne ku li gel te tim tu civaka mala min rûniştî tu ser serê min hate ji vê re heta vê rê her dayik û bavê xwe malbata xwe yên ser serê min hatin. Ez hemû cara hemû kejê min baş dinase. Ez ser Sehnê jî bim, ez li binê sehnê jî bim. Yanî mezin û biçûk hemû caran bo min wekî êk in. Çi caran navbeyna min huner û mezinatê çi tişt çi ne. Milet jî vê hê baş dizane, ez vê hê jî serbilind im. Bes zêyetin ew kesek ku ez gele gele hez jê nekim, ez navan pê ve nanim. Aha de. Baş e. Hevalê te Ez zanê min çi deşte çiya her zadê min nake, deştê din çiya nebê, çiya neyne mala min û paşê navê min kete raştene. Û qisa dîma hê jî dibêjtî ew ez yê hejê nakem ez nava dan re mesela. An tu hin edaletê me bikem vêce û ez ba hin bawer dikem hej min neke tu ez vê hejikirina û pêşbazî nekem me bo wî ve û ez gelek sipasdar im ji bo wî jî. Çiya ez ê tiştekî ji me birêxim. Kerem ke. Ez tu biya em tiştekî te dûst kin. Tu hemû caran dibêjî wi wi yanê wi çi ye tu dibêjî vê. Wi zanî ku çê bû. Evê dest malê jî ser milê xwe de bîne xerê mala me ne Zanî wi çê bû. Ne mala me ne ji ber ku çand hûner a. Zanî wi ku çê bû axiftina min hevalê têja. Ji ber ku hej oremayî ne ji geverê. Ez diçime dev jîrkiya, eşira jîrkiya, giravî gelek eşîr min zêde tene û axiftina we herkê cuda ye. Û vi wî Heval heval gelek axiftinê to nav demek hev de nav de û ez jî nav de têm û diçim. Duya ez zer mamxur ya bûm Mehmûd Duman Hişên Berxwedan ew navê bernameyê jî hefteya te zirga jîr ke bûm vir gavê de bore Mariya. Ca çi ye? Tu zanî mişkîla me çi tişt e? Yanî çawa bêjim qeze rojnamevanek jî bît, spîkerek jî bît yan jî hunermendek bîtin. Hemû cara wextê te axivna xwe ya xwesewî axiftî, yanî axivna xwe bi xwe bi xwe, belkî hemû kes wê tênage, te axivna xwe bi xwe tu biaxivî ew dê têgihe. Bes heger te zên da eşîran tu mecbûr tu dê nav de bimînî. Rast e, rast e. Ev te careyê duyê gotibû, te careyê duyê gotibû. Êca carekî dî te wesfa ber mala min. Vê carê te yê stranan bêje ez ê axivim. Cara, cara te ser ma çi Aynê emaya dayê emaya babo ema zerdalîkê min got de yarê te got de min ema Herê zerdariyê mal xirabê min got de yarê te got de min ema Herê sevdariyê sîsin û helal û bêbinê şîbûne dorê çeman. Herê sevdariyê ma xirabê ebrû kem ez pîr bûm qedr û qîmet nema. Herê sevdariyê ma xirabê 33 didan devê min dabûn ebrû kem weriyan bûne şeman. Herê serdarî mal xirabê ew qedera Rebbê alemê balê bilind qelemê xwe lê neday binivîsî şêxan û melan û alima qet çênebe gidê serdarîya min yeman bermaniya min yeman. Herê herê çiya rojna. Delê lê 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 Herê zerdariyê ma xirabê rasa cara bi min êray Herê zerdariyê mal xirabê dînê barê Wazê bedelîkî mala bavê zerdaniyê xwe re biborim Zerdaniya delalîka lê min rûniştiye bena şano temnano têran Zingê delalê zerdaniya min ranayê bedûxano delezmano tîtano zêran Herê zerdaniyê ma xirabê şevanî va şevê wezê hêdî hêdî bi me ber bejnê ra gidê Zerdaniya min yaman bermaniya min yaman û yaman. Herê sevdaliyê ma xirabê ez nexweşim car û bara were def min. Herê sevdaliyê ma xirabê tayê li hêvê bilinke were li gel min. Herê sevdaliyê wextê dost û heval û hogiran dayik û bava gote min ew çi ye wezê bijmê tenê de te min. Herê sevdaliyê wextê wez bimirim heta zîra eşîna pênga pênga famê jaro dilo were li gel min. Herê sevdaliyê cotê kezî xwe bike werîsê dare besta min. Herê sevdaliyê ma xirabê belkî careka dê Rebî jorê bi xwe de di çavê reş û belê dêmekê salê gulê Ruha şirîn de deve min gidê sevdaliya me yaman bermaliya me yaman. Wey her bijî û her bijî û her bijî. Deng de dest xwe înşallah. Ji ber ku ev strana bi meane te bo me got em gelek kêfxweş ji bo me. Ez ê pirsiyarekî dî bala xwe kêşim erdekî dû pirsiyarekî tîştekî em xwişka me nîje. Ji ber ku ev e 20 sala pê betir ev e 26 sala înşallah ev tu nav vê xebatê de. Ji ber ku em nizanin Nav û dengê te gelekê belav bû li vê herêmê. Ji ber ku nifşê nû gelek ev tişta çavê xwe nedîtiye. Ez hez kem gelekê di nav me de teng û bi hunermendîtî hez ken mezin bibin. Û min gelek carê gulê bû Hozan Menîce bû hemî kesekê rol modelek e ji ber ku mînakê ji wa ji wa digirin. Ez hez kem tu bo me dibêjin ya torbê te re gelek tiştê veşartiyê teng û ez hez kem tu bo me bêjî Sedema mezin çi ye te dûv vi şolê nehêle? Eşqa te ya dilê te de ku çêbû tu dest vi şolê kir û te her gav da dûvêk. Kak Çiya bi rastî heger yanî te hemû tişt bi rastî înan de zeman bes ez hez kim hindekî tişti kurt kurtahî bêjim ji ber ku wextê xwe zêde negirin. Hunerî min berên hej got hunerî tiştekî wesayekî nîne her kesê bibe te sere. Huneriya min bi xwe bi dilê xwe de ez dê bêjim. Yanî ji biçûka tîniya xwe heta vê gavê min hez kir hemû cara stranên gelek û gelek kevin bêjim. Yanî stranên gelek û gelek kevin jî li serê min de wextê de gote torbê te de bi rast e belkî nîzikê 300 400 stranên gelek û gelekê kevin kevinî tey ku min negotin. Min heta sala 2011 2013 jî min digot. Piştî ev nifşê zarokên nû derketê yan jî du sê hunermendek dibêjin ez bi vê stranê min ev strana got wela strana min girt ez hunermend hunerî ew tişt nîne ku tu du sê kelîmê te hejêkirinê viyanê jiyanê bînê zeman ku tu bikê stran bînî xarê ku tu bibî hunermendekê hêja heger min bît yanê tê te fikra min min 22 deqa min stranek digot. 22 deqan, 23 deqan min stranek got û her stranekî jî çîroka xwe cuda cuda heye. Wekî vê strana min her gote Sevdaliya min ya min strana Ehmed Zêbar ya mamosekî gelek û gelekî hêja ye. Min teqrîben nêzîkî 5-6 sala jî ev strana negote. Ez bawer min dosê kêmasî ji nav de hebin ez lêborîna xwe dixwazim ji temaşevanê dixwe. Çiya ger birayê min ê ezîz. Hunerê de wextê nukem çine dawatan camêrekî hînê bavê min re dêbêjim. Dêbêjin xwişka min tu dikarî vê strana filan kesî bo min bêjî. Stranekî zemanê berê. Ez du kelîma bijim du cahil dêbêjin tu nizanî strana bêjî sahnê de were xwarê. Hevalê têja hunermendî û stranbêjî ew nîne ku tu min got ya tu du kelîman sêyan yê tu hejikînû jiyanê tu bîne zeman tu bibî hunermend. Hunermend ev e ku tu çi ca tu kultûra mal û bav û kalê xwe tu ji bîr nekî. Hunermendî ev e ku tu wextê stranekî bêjî tu binagî ha vê stranê bizanin. Yanî heger ev pirsyara ji min bêne kirin ez ê bo hewe 97 heta ku sala 2023 jî ez ê bînime ziman ji ber ku zimanê me hinîn ez van hemû tiştan nebêjim. Rast e gelê me gelek heşmet ket ji ber ku min çand hunera xwe ji bîr nekiye. Yekemîn tiştê min çi ye yanî tiştê li ba min nehatiye guhorîn yek min cil û bergê xwe neguhoriye ez gelek ji pê serbilind im. Duyemîn jî min stranê xeletî yanî gelek û gelek kêm min ê digotin. Ez stranê xeletî jî min gotiye min li ba xwe negotine. Min jî hindek hunermendî dî guhdarî kiriye ku min gotiye. Hindek mamosteyê me jî wekî Kerem nexê ev ê hijîrkî. Kerem Hijîrkî. Kerem Hijîrkî dibêjim. Wekî van wekî mamosteyê me Selîm Bulut dibêjim. Min vê rojê stranê got li duyên salonê de hat rûbare rûbare hemû kes dibêjî gelek hunermendê me dibêje hat rûbare rûbare rojger me şevê sar e. Heval min ev strana wisa nayê te gotin. Min vê rê got Mamosta kire gazê min got te keça min kanê were tu vê stranê çi dibêjî? Gotê mamosta ez zanim binegiha vê stranê çi tişt e. Bêje hat robare robare ser tê to ji ora ma re yara min kofî xare. Ev tişte yanî ev hunermendîniye ji bab û kalê me hatiye kirin û hatiye çêkirin. Êca stranekî wekî dibêjim hat robare robare bête xelet bête gotin gelek gelek yanî evê çêkirî gelek ber xwe dikeve. Çimku wa stran her stranekî çîrokekî heye. Her tiştekî çîrokekî heye. Ji ber wê çendê ez dibêjim hunermendê me yê tazeyê nû hevalê me yê hêja. Hûn tiştekî de bimînine şaş jî hûn dikarin ewilî min bigerîn. Yanî ez hemû caran jî piştevaniya hevalê xwe dikim. Hemû hunermendan yanî ez qedr û qîmet didim hemû hunermendê hevalê xwe jî. Hemû jî xwişk û birayê min in. Ji bo hemû hunermendan jî rêz û silav serkeftinekî herê mezin. Ez dixwazim ji ber ku bila çi hunermend jî dilê xwe neyêle ji ber ku me ev tişte got. Ev tişte çiya tişt pisyara min neke dî erdekê dî jî pisyara min ket. Yanî gelek cara jî ez çûme kanalê War TV jî ev berpisyare ji min hate kirin. Ji ber ku zemanê me gelekî kurt bû min nikarî ez bersivê bidim. Heman û stranekî heta ku hûn bênegiha stranê nebêjin yanî stranê xelet nekin. Ha bêjin stranê wisa xelet nekin nebêjin ev strane filan kesî gote. Bije bira min ji bi kesê gulê bî min ê gote. Me tarzê min e. E eve tarzê min e nebêjin ev strana wila filan hunermend me nî cayê çêkirin. Strana min ne bi yanî bila neyê te xirab kirin. Ji ber ku stranê yanî hejikirina min ya gelek û gelek huneriyê de jî Ji ber ku ez gelek heşt stranê di zêde zêde di berê dikem, ji ber ku gelek ez heşt stranê di mewal dibêjim, stranê di xerîbî dikem. Ji ber ku çiya wextê te jî înan de ziman yanî em ê zimanekî wesa de di du bendan bêjin milet dibêje stran strana xwe bi guh were xweş dibe. Êca ji ber hindê tu mecbûr î yanî zeman çend biçe tu wekî zemanê biçi. Belê rast e. Hevalê te jî guhdarvanên berkeftîn. Ji ber ku me zanî ew ê pirsyarekên em bi xwe rol model Hozan Mence bigirin. Me zanî ku Hozan Mence çawa mezin bû. Sedama yekemîn çand û hunera xwe xudan derket. Ji ber ku hûn cil û bergê tu yê keçe û yê ser min de hûn bînin û nav dawetan de jî min tu caran dîtibû ku Hozan Mence stranbêjiyê bi cilê tî vebket yanî tu bêjî Ne, ez nabêjim. Min tu caran nedîtibû û sedema mezin ya hunermendî Hozan Mence çand û hunera xwe xudan derketibû û ya duyê jî Stranet xelet jî bibêj nezanî li jêr ew erdekê bizanin erdekê nezanî jî nabêj te ev stran ev tarzê û min gotiye eve tarzê min e rast e stran ew yê gotî belê eve tarzê min e xelet jî bik eve yê min e. Min got jî bila çi kes xeletê neke ji ber ku min got cil û berg her însana dê ne'evê xwe cil û berg bike yanî çi qusir cil û bergiyê de nine sadece ez fikra xwe dibêjim yanî ez bi xwe ku tu niha bêjî ya min daweta min e cilkekî tirkî bike be xwe. Ez şexsê xwe nakem ber xwe çiku min çiça nekiriye ber xwe. Ez bi xwe we hesab nakim. Yanî ez bijim hunermenda jin bît li ser sahnê heq e kirastîsta bît. Yanî ez vê hê negirêdem hosa. Ez ser sahnê ez hosa nebêjim Xwedê te min bikuje ez strana nizanim bêjim. Evê ez zanim ji ji bîra min çi. Rast e rast e rast e rast e. Hevalê têje bi ser nava. Êco bigre destê min de dahatê bike. De baş e. Rojnam dê. De navekî be. De me stranekî bêje. Rojnam bigre destê de xwe bigre rojnam. Dê destê mamê xwe bigre de dahatê. Bigre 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 bigre. Dê. Lo me kî stranê bêjî vê dorê? Kî stranê hej stranek te heye hejê bike. Xwe tu sevdalî ez a bêjim bo me bêje. Eja me ne sevdalî bo te. Te bo me got oy dî tu dilê xwe tu ko me kî stranê bêje baş ez ê du sê strane ji ber ku em li ser zîndî jî ne xelet nebim. Erê erê rast hevalê. Ji ser weşanê ber hindek hevalê me hez ken bi xwe dawetê jî bikin. Belê belê belê. Herwesa Hakkari Tanıtım qana Instagram. Herwesa ya me bi xwe jî Hozan Menîce. Hevalno hûn dikarin li ser kanalê taybetî Hakkari Tanıtım Youtubê bişopînin, Instagramê bişopînin, TikTokê bişopînin. Herwesa bi navê Hozan Menîce TikTok û Instagram, Youtube kanalê me hûn bişopînin, hûn piştevaniya me bikin em ê gelê serbilind bin û em gelê xwe jî serbilind in. Rêz û silavê me ji bo we hemiyan her hebin înşela. Hûn her hebin ku em jî hebin li dinyayê. Baş e çi ez bêjim tu dê şêm li min vegirtin ne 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 şêm datel vê te şerm dike. Dayika min min ji berehiyê de jî got dayika min yanî ewlî stran gotin daweta xwe de jî me gelek da sûndê ji ber ku stranekî gelek kurt ser xatira min got û piştîngî dayika min strane gotine. Ji ber hinde ez hez nakim dayika xwe tanga. Bi hinde ez ji ser ve naçim gelek. Kiça wî vêrî ye dengî kiça wî gelek belkî ji tê wî xweş nebî. Belê em dê îdare keyin. Belê rast e. Em tarzek te bikê biçin. Tu bêjî ew te vegirt ew bêjî te vegirt. Ew nabêjî feqîr. Dê baş e tu Ez dê bêjim tu dê vegir. Ez neşiyem te vegir. Çi ye tu bêje tu jî bibî hunermend bira em dê di hest Ne tanî boçin tanî boçin hunermend ya min ser min naçît ji ber ku Min ev şoret vet rastî biken û em rastî pêşvaz biken hevalê têja. Ji ber ku hinit me dişopînin û ev e reqemekî neyî kêm e. Hizar mirov me ev şopînin û ew hizar mirova dijî ez zanim wekî hozan Mencê gelek mirovet qedr û qîmet hene. Û ez ser navê xwe dişêm bêjim belê rast e pêşkêşvanî ez va bername bo hewe dikem ez vê hedê bo xwe dibînim ji ber ku ez va barim ez şêm bikem. Berê hunermendîtiyê qusra me fiken ez ser venaçim ji ber ku dayika min evel bêrê Çiya hunermendiyê tu ser venaçî? Ez ser venaçim enayê me ser xwe jî ez sêdim. Ewa me pêşbaziya tu jî kê em nikarin bêjin. Em niha cî xwe gurin ez nikarim wekî te baxivim. Xwedê we ha ha bawer bike wekî te ez neşim strana bêjim. Ji ewa. Ji ber ku bela xwe ji min veke. Ji ber ku tu me stranekê dawete bêjî ew hevalê ser zindî jî dê gelek kêfxweştir be. Rezgola rezgola ağa rezgola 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 ağa rezgola Herê rojna. Rojna şu da Hey hey hey. Meşyani gel cote güzeli. Bihejînî. Wek naxe. Rezgala, rezgala, axa, rezgala, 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 axa, rezgala. Min tu divê evoy delalê nazikê xweş hevalê min tu divê vay delalê nazikê xweş hevalê dilê min kewte xalê nazikê rûşemalê dilê min kewte xalê nazikê rûşemalê. Hey çek hevalê Elî. Hey, hey. Herê. Vay biraz hoş hevalê Elî, vay. Wez dergom çalaçiya min date jî xweşiya Wez dergom çalaçiya min date jî xweşiya ji ber xwe şîv jî nade min çi xwe jî nediya ji ber xwe şîv jî nade min çi xwe jî nediya min tu divê way delalê rindikê xweş hevalê min tu divê way delalê rindikê xweş hevalê dilê min kewte xalê nazikê rûşemalê dilê min kewte xalê nazikê rûşemalê here can. Nema rojna, nema. Min tu divê eway şêrînê nazikê xemrevînê min tu divê way şêrînê nazikê xemrevînê dilê min kewte jînê nemaka rê û evînê dilê min kewte jînê nemaka rê evînê min tu divê way delalê nazikê xweş hevalê min tu divê way delalê rindikê xweş hevalê dilê min kewte xalê nazikê rûşemalê dilê min kewte xalê nazikê rûşemalê. Vay her bijî, her bijî, her bijî. Ez te pîroz dikim ji bo vê dengê ezîz û berkeftî. Spasê dikim bira. Û ez ê barê mezin ji ser te re kem ji ber ku tu wastiyay ez ê got bêje xwe li ana kem. Ana qisa xwe ya yekemin de ba me qise girt min ew qise girt. Gote ku em çon nav pazi menco ji gel me ta. Ji ber ku te jî bo min digot bawar ana bêrî bû her wextekê. Ez ê pirsyara gund jiyana gund bêrîtiyê nav Çiya çiya pazi. behsê tiştekî dî bike çiya Dika pirsyar kem. Ne te dê bi çi behsê meke. Ku? Hindî bi xwe heneka mike. Erê. Êdî ma min çi kerî heneka mike? Nem heneka te kem jiyana te bexwe. Ez ê pirsyara ana te kem. Dayê ev tiştê çiya hez kir nebêje baş e? Na na ez jî nabêjim. Çiya xêbî ser serê ana. Ez xwe amê te me. Ana min daxwaza çi ji heye? Kica te hemû deval defte ye. Ez sal sal cakê te me vê bima. Ji ber ku divê tu li pişt min bî. Ez ê pişta te bim. Ji ber. Tu meyvanê min me cevher niştiya. Ez hez kem tu bana jiyana gunda bêjî û tu bêrî bû Jiyana gunda newe bû. Ma ne êşta biçûk bûn, em bêrî bûn, du dana sê dana bêrî bûn. Ew jî her şetî me kutî wan jî vedikir. Maşallah te dê guba jî hema hay robî te dinyayê şetî me lê hata. Eve tene ba ne biçûkahê nav pazı? Maşallah yek kişt bû. Zîre. Baş e baş e. Jiya hine zanê hinerê mişkîrî hat. Min vîdeoyek şînê te piştê ji kelexeyê mast. Eke te dahiya me re dike. Em hatine. Êdî bebekê em ser gund rabûn manê hindikê bî. Lam hona geverê rojekê kurkê min biçûk cenga çû ez çûme pancar ez hama bi helebê bênan anê kelê bî. Ez çû hatim û çûm ji xwedê ciyana nanê pata yê çû pişt min e çû pancara eyê çû teze tastê orê kir. Ji ewil bêxê hevî ke be. Tu gerî de xê kî yena min. Şirketê hatiye malê gotiyê menî çû tama xê çi nanê tenê dê çû îre hinda ava xê çi ke serçovê nanê xwe vedoy nanê xwe êdî xê kî yena bi hevî ke û pata. Çend sal bû dene? Ez gelek biçûk bûm. Çend sal mesela texmînî? Nêzîkê 13 heta 14 bû. Ne ne hin jî hin jî ne. Baş e baş e biçûk bû demek. Hela piştî hingî hela heyemekî de çû hela çi çû darik û dûrik înan hela çû me serê ve tanê motorkekî di nava seyê min gote dûşkê tanê de gider hema ma dizana na pêjim gote ez hema binê dûşkê tanê gula dê pêjim. Hela revî çû serê ve tanê na xwe de çû me heza qozaha. Ve ez dayika wê xwe tin me. Nanê xweş ba. Îca çiya tu zana ji ber çi min matuk patkî da. Çiya sê nan helavêtin her sê çûne tanîrê. Min ji gotê dayê dê la pêja an tê avê kêm lê dê an tu gelek ard kir. Gotim manê ez dayika te la ya çarê çû min ji montokek patkî da. Motorê nîşan de. Motorê nîşan de. Ben de ji be heme re got ku me te heme kir ne kute min ka bo heme êlî da. Ew çi bendo? Dê çi bêjî? Ben de ji be heme re got gotim hema Te de biya Bawer ke ew berê tu bêjî em wê rojê dê xweştirê te bîra me ew roj ji ber ku ew rojê te yê biçûkahiyê bû. Kêfxweşî ew bû. Ê kuyte, du kuyte, sê kuyte ew motikê bû patka te kana şîva mêrê te. Reqseke mane bû. Reqseke mane bû û ez hez dikim dengbêjîya û hemû gaval hebû. Biçûkahiyê jî dengbêj bû, sozan bû, stran digotin û ez hez dikim bo me stranekî dijî bêjî tu em hêdî digene dawiya bernama xwe. Erê wala bo me stranekî dijî bêjî. Tu bi vê dorê kî stranê bêjî? Çavê te ye reş û belek gul û kovan kirine gelek. Dikerem, Çavê te yê reş û belek gul û kovan kirine gelek. Çavên te yê reş û belek gul û kovan kirine gelek. Bextê min bextekê reş e, lawan min xayîn tê felek. Bextê min bextekê reş e, lawan min xayîn tê felek. tu şira hatma sekin. Ana rojê tiştî da xwe bar ew ne? Ne xwe bar. Ew jî ne tane ye. Ne tane eşenî deyka xwe ev zir e. Aha. Rojda me hevalek jî heye. Eve rojda me ve loko e. Loko? E loko. Ona bi dana di ser bedka xwe loko. Navê wê çend xweş e navê gelek naveke spahî ye. Dayika rojnamê jî bîşter rojnamê tawq. Erê. Pamuka navê. Bijî. Pamuk. Pamuk. Dê baş e gelek xweş e. Gelek şîrîn e Xwedê pê Gelek sağ ol. Zor spas. Navê pamuk. Pamuk. Bijî bay bay, bijî bay bay. Bijî bay bay. Bitxwe bay bay. A a. Aferin be te. Xwişka min êncî ez hez dikim bala xwe kêşim herdekî dîm. Ji ber ku bo pêşerojê te çi qilîp amade kirîne an ne ji ber ku stranê nû davetê nû ez zanim di her hevin bi xweser qilîp tine stranekê û potporiyekê te çi amade kirîne bo pêşerojê an ne? Çiyagan min röportajê xwe dî de jî min ez xelatna min gotibî te heta serê salê qilîbek gotibî te zana ji ber ku hindek piskirîkên me çêbûn. Stranên me ne berhev bûn. Rastî stranên me berhev bûn ji ber ku hindek kêmasî nava stranê de bûn. Ji ber hindê min hez nedikir ez bixwînim belê. Xwedê hez bike klîbekî nû pêşiya me de heye. Stranekî ew jî çîrokayê gelek û gelek dirêj e. Em hez dikin yanî ev strane gelek caran hatiye gotin. Ez hez nakim navê stranê bêjim ji ber ku min dîtin surprîz bî. Eger çê bibe ez hez dikim senaryoyê heqîqî heqîqî çê bikim. Ji ber wê çendî senaryoyê zêde zêde tiştekî gelekî cuda ye ji ber ku li ser jinekê hatiye çêkirin ev strane. Cihê di wê jî çawa bijim mevsîma me jî zivistan e ji ber wê çendî heger ez bişim senaryoyê li dervey Gever Colemêrgê heta nêzîkî Mardin yan jî Cizîrê bête çêkirin. Min stran hazir kiriye min xwendiye li Stenbolê min xwendiye me hazir kiriye bes çîroka wê tiştekî wisa ye min nevêt ez stranê xwe sar bikim hema bike me qilîbek û danim ji ber ku hemû caran çîroka stranê tête zimankirin tête gotin tête pisyarkirin klîba min înşellah ez nabêjim heta 10 roj dî heta 15 belkî heta 5 roj dî jî bête hazirkirin ji ber wê çendê min reklama wê du sê caranê kirî. Înşellah heta ku mangekê dî heyvekê dî yanî ev klîba me dê bête weşandin. Piştî vê klîbê jî tu bi xwe dizanî Newroz pêşiya me de heye. Nisîb qismet e belkî em tevlî Newrozan jî bin belkî em tevlî wê jî nebin ev jî nisîb e. Ji bo klîba potporî jî heger çêbibe ez bi xwe belkî stranekî binivîsînim heger çêbibe. Ez bi xwe belkî binivîsînim heger min neşiya jî harîkarî hevalê xwe dê stranekê potporî ke min klîb. Înşallah em va klîba hemiyan de jî texmînî bo pêşerojê ser navê Ozan Mencê hewayê sêjem Instagramê bît, YouTubeê bît û û hemî rûpela bî ser navê Ozan Mencê hûn dê şên vê klîbê peyda bikin û bo pêşerojê. Ez em hêdî hêdî gene dawiya bername xwe ji ber ku gelek bername gijane ciwan gelek bernamekî berkeftî îro me mala te de borand ez ser navê xwe jî Ercan Yildiz Haker Tantimê Bo vê çendê jî gelek spas darim ji bo Gelek te jî. xêra te birayê min. Gelek Ser zor çavê spas min ser mala çavê. xwîşka we ye. Hunermendatî cida ye hevaletînî xwişk û Rast e, biratînî rast jî e. cada ye. Ez gelek jî pê keyfxweş bûm ku hûn hatina Walla bi mala min. rastî dengê te li erdekî şexsiyata te li Gelek xwesar sağ. û hevjîna te û dayê jî bo me gelek qedr û qîmet û Gelek hevalê sağ. Elî jî Min gelek ji te gelek sağ. minet em. Ser Û çavê min. dîmahiyê ve jî ez hez dikim xatirê xwe ji temaşevana bixwazim û tu bi me stranekî bibêjî Baş e. heka me gotî bo şev em belav bin. Lê baş e ez qiseyên anayê dîmahiyê vekim. Ana ez gelek spas im minnetdar im ji bo te. Te wextê xwe bo min cuda kir tu hatiye vê Spas vê. te yê dayika xwe ber Culemêrgê xwe wê tu jî bo min Lezgîna Mihemede û Sadedînekê û çi ferqe nîne û her gerekê ji dayê kiçika min vekiriye tu ji hûn jî her bira nebûbîn ewladê min û spas te yê min. Xêr û selamet Wey ser zor çavê spas. dayika xwe. Ana ez jî gelek spas im ji bo te. Te wextê xwe ji bo min cuda kir. Ev sohbeta xweş te gel me kir zor spas. Ser çava ser serê min. Xwişka min ya Menîce. Ji ber ku ji tu me ne ji gotîn hunermendiya te li erdekê ew rastbûna te ya xweş û berkeftî ya li ser sahnê li erdekê mirovaniya te jî hevantiya me jî sohbeta me jî gelek qedr û qîmet e ji bo me her du mila jî. Ez bo vê çendê jî gelek spas dikim ji bo te. Te ev roya mala xwe de kirine mêhvan. Ev seyrangeha xweş û ev bernama can û ciwan hevalê têja me li qeza Geverê. Gel xwişka mala xwişka min ya Menîcê me ev bername borand û dîmahiyê ve ez ê guhdarî bikem ew dê bo me şêt ku bêjît xwişka min ya Menîcê kerem ke. Dîmahiyê ez hez dikim carekê dî dubare bi xêr hatina we bikem. Hûn gelek xêr hatin ser çavê min ji bona hevkarî tanatim jî serkeftinekî herê herê mezin dixwazim. Îşala gelek cihêt xweş hûn dê bînê. Ji bona temaşevanê me ser TikTokê, ser Instagram hesabên me jî em temaşe kiri. Rêz û silavê min her wesa birayê min yê Elî jî dest xweş şit birayê xwe yê Elî jî dikem. Ji ber ku ez bi tenê nehêlam hatim ew ji mala min bû mêvan harikariya wî jî spasdar im. Dubare bi xêr hatina we dikim ser çavê Zor spas ser çava. Ez bo xwesayê bo hevalê Elî jî ez gelek spas dem ji bo wî jî. Ew jî gelek xebatekê can û ciwan, gelek xebatekê berkevtî tambûrvan e û gelek xebatekê can û ciwan e li vî qeza Geverê de dikir. Ez gelek spas dem ji bo wî jî wextê xwe bi min cuda kir û ev hate vê bernamê. Hevalê têje bi guhdarvanên berkevtî ji carek dû maye bernamê silav û rêz bû ji bo we hemûyan. Ji me niha jî gotî spasdarekî herî mezin ji bo we qerdar im hewe heta vê deqeyê em temaşe kirin. Piştî nava bernamê de ji min gotî, îro em li qeza Geverê bûn, mêvanê Hozan Menîce bûn. Ji ber ku gelek stranên xweş û berkeftî, gelek stranên bi qedr û qîmet û bi çîroka re bo me gotin û dayika wî jî dayika min gelek xêr hatiye bo vê bernamê. Ez xulamê me. Ez nizanim vekî li ber destê min şolekê diket, gelek şirîn e. Ev mîmar e, ev dixwîne bo mîmariyê. Ev di xwe de hez kir Ev defterê yê wî ye, çi car ji vê rê neçû? Ne, evê belkî deh defter nivîsîbin. Hemîd xilas kir. Hemîd xilas kir. Mîmar e gelek zîrek e. Ev keçika min ev xweşik gelek zîrek. Wekî biçûka heyata yê zîrek e. Na eve gele mizir e ez ne. Ha tu temî. Xwedê roja gelek mizir e ez gelek kena bî. Ana ba me got ka tu ko bûyî. Ana ba me got. Bo çi min hema xelkî ber dana bi pê xwe çû ser pişta dewarê. Min çi tişt nedana ne bi pê xwe. Ew şîrê hindî te te rakiribî ew ew Ji ber hindê ji ber hindê ez li dewarê jî siyar bûm gelek. Gelek gelek gelek. Ew gelek sipahî bû gelek şîrê xweş bû. Hevalê têja temaşevanê derkeftîn. Ez gelek spas dikim hewa heta vê deqeyê em temaşe kirin hewa guhdariya me kir. Ez mêvanê Sozan Mencom ser navê Hakkari tanıttım me bernamekê xweş Xweş pêşbazî dikir înşallah bo heval û hevalê têjam yê bo ser Instagramê zindî û bo youtubê jî bo youtubê bêjin beyîkê em ser navê Heker Tanıtım û xwişka min Hozan Menîce ser navê Rûpelêt me Instagramê heme gava hûn bişopînin û berî youtubê hûn dê haj bernameyê me bin ji ber ku dibêjin zindî em vê dibêjin ew ê guhdariyê me dikin hevalê youtubê hûn biçin Instagramê hesabêt me xwişka min ya Hozan Menîce û Heker Tanıtımê bişopînin. Hindê zûtir haj bernameyê me bin û hindê xweştir guhdarî we kin û hevalê Instagramê zindî jî yê dibêjin em biş nehatin geheştine dîmayê me hemî temaşe nekir ew jî dişên vê youtubê texmînî saetekê vê bernamê dilê xwe de hemî çend ca hez kir de guhdarî wê çend dikin. Ez a bawer axiftina me gelek bû dîma hêve dê bo me stranekê bêjît ez gelek sipasdar im ji bo sponsorê xwe jî ji ber ku Heqê wan gelek va bername berê vê gavê li civata me nînin. Ji ser de Axşe Rojtik, Ferzinde, Ferheng, Husên gelek şwekê bi qedr û qîmet, gelek şwekê berkefti diket. Hevayê têje ez bibêjim ez xebatê tu we bi heval vê nabêjim. Ji ber ku hûn biçine ser navê heker tantim noqte com re hûn bînivîsin li Google Axşe Rojistik bît û navê ez vê gavê bêjim hûn bigerin hûn di xebatê tu we ya can û ciwan bibînin û ya duyemîn de jî Paşazade Tekstil bi Rehîmê Remezan Kaya bo ji silav û rêz ji vê de. Ew ji bo min gelek bo harîkar ji bo cil û bergê dibe yê kurdî û yê çand û huner de devera Culemêrgê. Em tirkî bibêjin Bulaxa Mahallesi Atlılar Caddesi dibêjin Atlılar Caddesi kiriye. Belê kolana Şivîşkê di hemî zanin. Min ji biçine der bi Rehîmê Remezan Kaya di bo hevde harîkar û di gelek xebateke xweş û berkevtî kir. Û min heme gavat got cil û bergê te evê ber min de hevala bo min mesaj ji şopandin ma hevalê jin cil û bergê te jî lêrê nînin belê hene biçin jin zelam qet ferq naket. Çin lwêrên dilê xwe şên çira dene çêkirinê û kar bibînin dehweta vî stranbêjê û bernamet û wekî vê bê. Û ya duyemîn de jî Royal Güzellik, Mehmet Demir, Moda Ayakkabı, Hekîm Karaman û ez gelek spasdarê ji bo va hemîya dikem û Nîbel Înşaat, Niyazî Edîş gelek bo me bo harîkar û dîmayê ve jî Hotel Sîbar Îsa Erqay ez bo va hemîyê spasdar im. Ez gehiştime dîmayê bernamê xwe. Ji ber ne ji gotî ev me axiftin dirêj kir. Belê hindek hîr hêj me temaşe dikin ez gelek sipasdar im ji bo we jî. Dora stranê ye hêdî tu çend dilê xwe strana vê jî em ê guhdariya te bikin tu şê keremgê dora te ye. Ji cem e cem e Ehmed bi cem gêza xagê Çi cem e cem ez qurbana cem gêza xagê. Zevî di gundê me Ehmed Beg meşiyan dihage. Yê kar gundê me ez qurban im wê zê giçkage. Leyla kêfa te cane. Leyla kêfa te canê, teslim Leyla begêrê, Leyla kêfa te canê. Çi gulal gundî me ye, yekî wey derî tune ye. Ji bo te ez dûr hatim, dilê min te daye. Kuro dîna de here, dil dora min negere. Xortê gundî me pir e, Keçî me tune niştere, xortê gundî me pir e. Keçî me tune niştere, narim narim narim, bi vê gundî biyarim, li sete evîndarim, çona bê te nikarim, li sete evîndarim. Çima bê te nikarim. Wey here bijî deng û dile te sax bin. Hevay te jî bîne xêr û xweşiyê re.